رونا عقید یا 14 سالی ji Qamişloye. Ji zaroktiya xwe ve bi zimanê xwe yê Kurdî re mijûl bûye û hewl dide çanda xwendinê bi zimanê Kurdî di nav zarokan de belav bike. gelekî kêfa min ji zimanê dayîkê dihat. Pirtûkxaneyek bavê min jî li malê hebû. Min dixwest ku dema ez mezin bibim, ez karî bibim xwedî pirtûkxaneyek. Malbata Ronayê herdem dibin piştgirên wê. Bavê wê Qadir Egîd di hemû gav û çalakiyên wê yên cûrbicûr de li gel wê ye. Herdem piştîvanê wê ye. Her wiha ev projeyan hanê bibe wek bingehekê ji bo nifşên bên ku diriya wê re ji xwendinê hez bikin, ji pirtûka hez bikin nêzî, folklora xwe bin nêzî, çanda xwe bin. Rona di sala 2021 de pirtûkxaneya xwe ya bi navê Pirtûkxana Rona vekir. Gotê de birtûk û kovarên zarokan yên bi zimanê Kurdî kom dike û difroşe. Di dema dawî de wê bi xwe ji bo zarokan kovareke çandî got bi zimanê Kurdî tê nivîsandin derxist. Lê di vî karî de ew gelek astengî û pirsgirêka dibîne. Ji xwe divêyekê de min gelek astengiya dibînin. Çi dwarê çapkirina kovarê dijî û çi dwarê komkirina pirtûka ji bo pirtûkxaneyê. Karê ku em dikin karekî xweser û bi rastî karê xweser alîkarî jêr divê. Ji ber wê jî min gelek astengiya dibînin dwarê çapkirinê de em tenê dixwazin çapkirina kovarê bêkirin. Armanca derxistina kovarê di nava pirtûkxaneyê de ew e got zarokan coş bike ji bo nivîsandin û xwendinê û pêşxistina şiyan û jêhatbûna wan dwarê stran û nivîsandina bi zimanê dayîkê zimanê Kurdî. Zarokê me zarokê Kurda dûrî teknolojiya dûrî sosyal medyayê bixim. Ji ber ku gelekî zirarê digînim me jiyê wan dûrî xwendinê û zimanê Kurdî dikin. Hêviya Rona ew e got hezkirin zimanê Kurdî di nav zarokan de bi taybetî zêde bibin got ew ê nivîskarê siberojê bin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.